Ji bultena nûçeyên Kurdî ya Berçav FM dem baş û bînerên hêja. Çalakiyên hevdîtina diyaloga Sûrî-Sûrî li Eyn Îsayê berdewam in û sîstema siyasî li Sûriyê mijara taybet e ya roja duyemîn. Mayîneke zemînî bi tirimbêleke ambulansê de teqiya û ajotvanê wê birîndar bû li nêzîkî stasyona petrolê ya El-Werid li bajarê Menbijê. Li gundewarê bajarê Reqayê hin madeyên xwarinê yên dem bi ser re çûyî hatin girtin. Salih Mislim dibêje, Ew nûçeyên derbarê hevdîtina min bi Huseyna Şaban re tên ragihandin ne rast in. Odeya Operasyonên Hêrsa Zeytûnê dibêje ku wan pênc endamên Feyleq El Şam kuştin û depoya wan ya çekan rûxandin. Wekî bersivdanekê ji wan koman re li ser tundûtijî û neheqiya wan li dijî xelkê Efrînê. Li gundê Toxaz li gundewarê Cerablusê şer û pevçûn navbera komên Mertala Feratê de rû dan. Çavdêr nev rejîma Sûrî ve girêdayî dibêjin ku veguhestina sivîlan ji bajarokên Kifreyê û Fuaa hate biserîkirin. Rêkeftineke din bi piştgiriya Rûsya di navbera çekdarên opozisyonê û rejîma Sûrî de li Quneytirê pêk hat. Wekû ya li Der'ayê pêk hatî. Çar teqînan rû da li bajarê Selqîn û bajarokên Seraqib û Eddana li gundewarê Idlibê. Her wiha ji ber van teqînan gelek ziyanên madî encam dan. Şandeyeke hevbeş ji her du partiyên sereke di Herêma Kurdistanê de, Partî Demokratî Kurdistan û Yekîtî, serdana Bexdayê dikin ji bo guftûgokirina pirsgirêkên mayî bi hikûmeta Iraqê re. Li gorî nexşeyan diyar dibe ku hêzên artêşa Tirk li Idlibê çend cihan vedikişe li gorî rêkeftina kêmkirina rûtûngijînê.